Weke Partî Demokratî Kurdistanê Sûriyê Rêxistina Quştepa em sersaxiyê ji hevalê xwe re û ji kadirê xwe re ji partiya xwe re em dixwazin û sersaxiyê ji tevgera Kurdî sax re dixwazin ji ber bavê Mizgîn îro ne xisarek çûna wî xisarek bû ji tevgera Kurdî sax re ne bes xisarek bû ji hevalê xwe re û ji kadirê xwe re û ji partiya xwe tenê re. Bavê Mizgîn belkî ev çend nivişin got ser Gotiye nifş perdewr kirin ser vê rêbaza pîroz rêbaza Berzanî Nemir em soz din bavê Mizgîn got em nehên kar û xebata wî herê avê de û em ê ser wê ser wê rêbazê em ê berdewa bin heta em mafê miletê Kurd cî bi cî bikin. Bi navê Tenzîma Leşker em eza qiyada xwe timamî dikin û em eza malbata vî munadlî û gelekî te'b û rezîlî xwar di ber vê partiya hinê de. Em weke Tenzîma Leşker em eza xwe jî dikin û em eza hevalê xwe timamî dikin. Însanekî bekrewan bû li ber miletê xwe de û texsîrî nekir cemîê newahiya de. Mele li pêr çê nebû heta giha vî astê hinê û em soz didin ser vê rêbazê û ser rêbaza Berzaniyê Nemir û em we'd didine miletê xwe timamî û qiyada xwe em ser vê rêbazê em newine xwarî heta Tilopek xûn di laşê me de heye. Em gelekî xemgîn in wextê kesekî weke wîna îro ji nav me bar dike. Yekî weke wîna xesaretekî gelekî mezin a bi rastî ji partiya wî re, ji miletê wî re. Ez weke kesekî hevalêk wîna ez ji zû de wî nas dikim zêdetirî seh salî ye. Ew însanê nê wextê tevlî refê partî bû, kar û xebata wî nakê berdewam bû daîmen li ser kurdayetiyê. Li ser rêbaza Berzanî Nemir tim û tim daîm şîret li hevalê xwe dikirin, bi qediya xwe ve girê didan, qediya xwe ve girê didan û şîretê baş dikirin. Nuha ji hevdu hebin û bila yekîtiya me hebê, bila gotina me hebê. Înşeallah em sozê didin tişta ku ew bûna pê rabûyî û pê diba kir em ê li dûv sozayî bimeşin heta ku em ehdafî nakê pêk bênin wekî ku mafê miletê xwe. Yekî weke Bavê Mizgîn bi rastî gelekî te'b û astengî dîtin di ber partiya xwe de, di ber miletê xwe de. Va bû çend sal astengî jê re çêdibûn û ewna her xwe nediçimand û karê wî nake bêhtir zêdetir dibû û bêhtir xwedî mewqif bû. Mewqifê wî nedidan welew çiqasî ew mewqifê nake zehmet bane li ser wî na, ew wî gotina rastî digot û daîmen gotina rastî ji hevalê xwe re pêk dianî. Di vê vê xebatê de rabûwa. Ev ji ji heştêyî ve karê vî hizbî dikê. Zilamekî milkê hizb e. Yanî em malbata wî hemû jî di bin xidmeta vî hizbî de ne. Û tişta ji me werê em texsîr nakin. Bi spasiya miletê Kurd dikin yê cemînê kampayê mişarik bûyî vî cinazî ve em spasiya we dikin û ya pêşmerga jî ya tev.